Em her demê ji we re behsa çîrokên serkeftinê dikin. Kurdên me yên di karê xwe de serkeftî ne hem li Kurdistanê hem jî li derveyî Kurdistanê. Em ê îro behsa çîroka serkeftina çar birayên Rojavayê Kurdistanê bikin ku xelkê bajarê Tirbespiyê ne. Mihemed Bilal Zaza û sê birayên xwe li bajarê Dortmundê Almanya kompanyayeke çakkirina otombîlan vekirine. Ew ne tenê otombîlan çêdikin, her wiha dokument û belgeyên ku ew didin jî hikûmeta Almanya îtîrafê pê dike. Her kesê otombîla xwe li cem wan kontrol bike, li cem hikûmetê yekser qebûl kiriye. Memo li Sûriyê zanîngeha Helebê li wê derê beşê mekanîk temam kiriye. Li cem bavê xwe li Tirbe Spiyê karê çêkirina makînîsî kiriye yanî patos çêkirine, otombîl çêkirine, mekanîk bûye. Piştî ku çûye Almanya li Dortmundê xwendina xwe temam kiriye û di endezyariya mîkanîk de jî master bi dest xistiye û sala bê jî wê doktora di endezyariya mekanîsî de yan jî mekanîk de wergire. Du birayên wî jî niha li Almanya master di endezyariya mekanîk de dixwînin. Memo xorteke ji bajarokê Tirbespiyê yê Rojavayê Kurdistanê ye. Nêzîkî deh salan e li Almanya ye. Li wir wî bawernameya master di endezyariya mîkenîk de bi dest xistiye û niha li gel sê birayê xwe kompanyayeke mîkenîka otomobîlan vekirine. Her çar bira bi hev re kar dikin û wekû nimûneyek ji serkeftinê ya ciwanên Rojavayê Kurdistanê li Ewropayê nîşan didin. Roja ku min şehada ziman qedima ji min re şiyandin, taban job centerê ji min şiya, got divê tu bişuxulî. Roja min îmtîhan qedima. Ya min got ez ê bişuxulim bes mecalê bidine min. Got na tê bişuxulî. Ê min got temam ez ê bişuxulim bes ez dixwazim ser hesabê xwe bişuxulim. Ê ez hatima min şehadê xwe jî hê min û Selman de hê xilas nebûne. Rabûm dest pê kirinê dikan vekir. Got tê çi kêm? Got ez dikanê vekim dê kirîn firotina seyara kim. Destpêkirina em dikana vekir kirîn firotina seyarê. Piştre heta şehadê muwafiqandin serê. Ji min muwafeqe hat bû ez biqedimê ser mayster. Rabû min GVB xwe dîsa ediland min kira mayster. Wê xwendina xwe bikemlênin. Ji bilî karê xwe yê çêkirina otomobîlan, Memo wekû pisporê nirxandina ziyanên bûyerên trafîkê ji bo otomobîlan dike. Raporta xwe dinivîse Da ku xwedanên otomobîlan bikaribin pereyên çêkirina otomobîlên xwe ji kompanyeyên bîmekirinê wergirin. Ez xebîrê teqdîrê seyara me. Kafsê master di yanî bêjnê de muhendis mîkanîk, xebîr mîkanîk çi rengî tê gotin kê kerê bitercimînî. Û ez nihakê jî heta nihakê jî yanî şahadên min tiştê heme hatine cem min di do manehê nehatine. Ez çê dikim hakê madekê ez hala fenî kamil seyarê re çê dikim ji çilo çê bûa heta talî yanî mîsalek wekan bê hesasek ev hesas ji bo çi çê bûa wezîfeta wî çi ya qit'î wî çi ne çend çend zebzebat tê de dişuxulê û ser çi agirî dişuxulê ser çi sasê dişuxulê kamil çê seyarê de hakê ez wî ixtisasî çê dikim. Du birayên Memo niha xwendekarên endezyariya mîkenîk in, li gel wî kar dikin, her wiha ew jî dixwazin di siba rojê de mastera xwe bi dest bixin û karê xwe hîn pêş bixin. Memo Bilal Zaza endezyarê mekanîk ji Almanya ji bajarê Dortmundê li gel min e. Memo bi xêr hatî. Çi xweş e yên weke we wiha bibînim û di karê xwe de serkeftî ne û hemû jî eynî karê bavê xwe dikin û li ber destê bavê xwe fêr bûne Memo yan jî çawa ev fikir li cem we çêbû ku hûn biçin Almanya jî karê xwe berdewam bikin û kargehekê vekin û Almanya îtîrafê pê bike? Kak Dilbixwîn dest pê kirinê ya spasiya te dikim û spasiya her kesê kar dike bi te re jî dikim. Û ez silavayê dişênim dê û bavê xwe re yanî ew mer teebîn heta em gihane vê mistewayê û wan navê çi ye em karê azad jî û şefî jî û navdera Terbespiyê jî em gelek memnûn in ji wa jî û bi terîqa wa jî bi alîkariya wa jî heta em gihane em dane xuyakirin û em gihane cem we jî. Û em spasiya ji hemkar dişînin. Û pirsa te kak Dilbixwîn em çilo ino em ev şixul kir, me çilo dest pê kir, me çilo xwest. Belê. Em ji bavê xwe elimîn, emelî û me dixwend jî di camiata de û di maahida de jî û. Bakalorya jî û hem şixulê me bû jî û hem hîwayê bû cem me yanî. Şixulê mîkanîk hîwayê ji me re bû yanî. Hinek hîwayeta we got ke hinek jê inza sîbeha ê me mîkanîk bû hîwayeta me. Hûn ji zaroktî de li ber destê bavê xwe fêr bûn ne? Erê. Piraniya kesên di mekanîk de kar dikin zaroktî de fêrî wî karî dibin. Em biçûk bûn sefê neha bûn ez bêjim heşta bûm ê me ez yek jê yanî û birayê min teban êdî nake berî min bûye mezin wî de yek ji yekî ye me pev re dişoxilîn pê re. Zehmetî çi ne? Meselen Memo yanî li Sûriyê te xwendiye, pratîk dizanî bêguman ji ber ku tu ji zaroktî de li ber destê bavê xwe fêr bûye û birayê te jî her wiha diçin Almanya rastî çi zehmetiyan tên? Yanî ji nahiya şixul ve, ji nahiya xwendinê ve. Xwe şixul û xwendin her du bi hev re. Yanî qanûnek heye li Almanya. Divê ew qanûn, ew şirût yanî kafî bin heta ku dikaribê vî şixulî bikê. Ji nahiya xwendinê ve ziman hinekî zehmet e. Aha. Weqt cêr lazim e. Divê ku xwe biteebê. Yanî heta tu bielmê ziman, tu ziman qewîn bibê, yanî tu çê camia, yanî tu were ji piştî seh sal yan 25 sala tu werê herê camiekê bixwînî destpêkirinê de bû yanî. Ew zehmetiyê me ziman bûn û xwendina wa bi xwe jî yanî heta tu bibê mîsal em bê mayster ne. Heta tu bê mayster ne ne hesanî dibê mayster divê tu bibê istaza werîka. Piştre divê tu bibê muhasib. Piştre divê tu bibê xebîrê fennî seyarê re û piştre divê tu bibê xebîr li seyarê kamil hala fennî kamil te zanibê heta ku tu bibê mayster. Aha. Memo dikarim ew ew dîploma li pişt te hene. Çi ne ew dîplomayên li pişt te? Evna ê min hemû yek jê tenê êm ê Sûriye miselman de li vê derkê îtîraf pê kirin. Aha. Û ê dînakê jî hemê min li vir çêkirine. Te dît li vê derkê min ez çar salan berdewanî kir heta min xilas kir maysterê xwe. Aha. Ji ber min ez dişuxulîm ser hesabê xwe. Min nikarîbû ez dewama dibêjinê li Elmanya Fullzeit. Min Fullzeit nikarîbû ez dewam bikim. Fullzeit saet heşt heta çar dewama wê ye. Heşt saet in Ê ji ber heşt saet in erê tu mecbûrî saet heşt herî dewamê. Ê ez şuxulîm. Vêca di li vê derkê jî arîkarî heye ji aliyê xwendinê ve gelek gelek arîkarî heye yanî. Yani heta heqê xwe na te din, mesrûfa te din, dibê heta dikaribê bixwîne bixwîne. Vêca min rabû dewama xwe kira piştî şixul. Saet 5:30 ez çûme cama heta neh. Min çar sala wilo dirêj kir. Vêca her li vê derkê her salekê her tayl dibêjinê de. Vêca em bê salek her salek pênc made ye, heft made ye. Tu wê madê xilas bikê şehada wê dine te dikarê ser bişixulê heta ku êdî werin. Erê vêca ev na yek jê Yek jî yanî ez nizanim dixwazî ez nêzîk bikim ji te re wala Nêzîk bike eger tu hez bikî nêzîk bike. Ez karim Hîwa jî derhênerê min wê fûl bide. Aha. Behsa wan bike. Ev sertîfîkat Ev sertîfîkat ev na ez çûme dewrê ji bo na ez bime xebîr te ez xeyrî mayster ez xeyrî mayster piştî mayster min xilas kir Min qediman de ser xebîrê seyara. Xebîrê seyara jî divê tu mecbûrî mayster te re bê. Piştî mayster jî divê heft sala xibre hebê, dibêjinê bi almanî Erfahrung. Divê li cem te hebê heta te qebûl bikin. Piştî tu qebûl bê jî tê çi îmtîhana we qedimînê. Îmtîhan jî ew jî teqrîben çar saet e pênc saet e ser seyarê ye, ser programa ye, îmtîhana emelî ye, nezerî ye. Xwe got necihî wê tê ra şehada xwe tine necihî tu nikarê çêk bikê. Erê ew nake yek jê bû. Eva di duwa jî li vê derkê min gote te destpêkirinê her heta tu bibê mayster gelek merahil jê dibin. Ev jî cem divê tu êr bê ke ev yê çi? Ev ya klîma enlage ye. Tu mecbûrî xebîrê klîma bê, tu şehadayê bistênê ew jî bendek ji bendê mayster e. Û eva dîna li cem min êr bê ke. Ha airbag. Airbag erê divê tu dewra wê jî çêkê heta ku tu şehadayê wê jî bistênî ew jî bendek ji bendê mayster e. Her beşek tu gerek e her beşekî de pispor bî heta tu bikarîbî bibî mayster. Te navê kompanya xwe jî Memo lê kiriye. Tiştekî baş e hûn weke grûp bira bi hev re kar dikin. Erê em wek em bira ne, em her çar bira ne kesî xerîb mer tune ye. Û em her çar birayê hev in pev re dişuxulin. Tûfê hûn hemû van tiştana çê dikin û min behsa wê kir hûn yanî edî edî Almanya îtîrafê pê dike ku hûn dikarin dîploma bidin yanî. Erê em. Ez bi xwe jî ez karim li cem min yanî rixseta min heye ez negiham ji te re şerh bikim wenakê. Derfeta min heye ez cem xwe tilaba bigirim û ez sê sala wa biderbênim û piştî sê sala jî ez şehadê bidime wa, şehada mu'terefe li Ewropa hemikî şehada got bidime wa. Aha. Memo ti projeyeke te ya pêşerojê ya dema pêş heye ku tu vî karê xwe mezin bikî, fereh bikî û derbasî merheleyeke din bibî? Walla merhelê me gelek li pêşiya me hene, du mecalên bi xwe mane, bekaloriyos ji min maye û profîsor maye. Ew jî înşallah me nehtem bikem lê însala werê bi xêr. Aha. Erê, ê min ez te Tamam gelek te dixwest tişek bêjî? Na, min got ê min ez Almanî dibêjinê de KFC Meister. Aha. Û piştî Meister jî ez KFC Sachverständiger bi Almanî dibêjinê de Sachverständiger yanî xebîr hewadis em me bi erebî digotî de. Aha belê belê. Gutachter Ê me jî em teq a Gutachter bal na Gutachter ew ê hem bes sûreta digirê nikarê xitim bikê nikarê biweqînê nikarê cem tamînê ne mu'teref e ew Gutachter ye. Ez Sachverständiger me yanî ê min xitima min e tewqîa min e fêrma min e şehada min e hemî ê min e yanî. Û ez ji ku mu'teref ez dimesel şer'î di mehkemê de dimeselênim weke muhamîkî yanî. Gelekî spas kêfa me hat û her serkeftî bin û dest xweş gelekî spas Memo Bilal Zaza endezyarê mekanîk ji Dortmundê. Memnûn saet xweş.